Bi sedan şêniyên bajarê Qamişlo jî îro ji bo şermezarkirina êrîşên bê serûber ên dewleta Tirk a dagirker meşeke girseyî li dar xistin. Me ji pêşiya dermanxaneya Diham a li Kolana Kornîş dest pê kir û ber bi çerxereya cotkaran ve birê ket. Girseya gel di meşê de dirûşmên bi êrîşan û dorpêçkirinê hûn nikarin vîna me bişkînin berz kirin. Meş li çerxereya cotkaran veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de axaftin hatin kirin û axêveran diyar kirin ku dewleta Tirk li hemberî dîroka berxwedêr a gelê herêmê vê pêşengiya jinan bi bin ketiye. Her wiha gotin, heta dawiyê dê wefedarên şehîdan bin û bang li hêz û rêxistinên demokratîk kirin ku piştevaniya doza gelê herêmê bikin. Natirsin, YPK me qewîn e, SAŞ'ê me qewîn in. Îro eskerê me hemû qeweta xwe bêtir distînê. Îro em qeweta xwe distînin, heta zarokê pêçekê qewet stendiye û em cêr nahêlin. Em ê di meşa de bin, em ê di qada de bin. Heya em serokê xwe fîzekî nekin nav xwe de em rûnanin. Û şev û rojê jê mêlqada bin. Em ranazin. Bera netirs hebe, wela tirsiyan e, topkê bavê jî ditirsin. Em Kurd natirsin. Kurd û Ereb û Siryan em hemî yek in. Ne davêje Kurdan tenê, davêje milet hemi. Bes milet hemi çavê wa nema dişkê. Qeweta xwe bêtir distînê. Îro êrîşê Tirka li ser Rojava bi giştî davê sivîla, davê miletê yê feqîr, davê cê avê, davê cê karebê, davê cê gazê ji bo milet koçber bike. Hema miletê me bil'eks cê xwe bêtir digire. Miletê me li çalakiyayî, miletê me ropê dilkolanayî. Miletê Kurd ti carî natirse. Ne miletê Ereb, ne miletê Kurd. Em natirsin. Em ê li kolana bin, em ê li çalakiya bin heta em serokê xwe azad bikin em ê li pişta gerîla xwe bin.